سێکەچێن ڕۆژئاوایی کوردستانê astayekê di zanîngeha Duhokê li başûrê Kurdistanê bi dest xwe anîn û li Rojavayî Kurdistanê qutabiyên pûlê 12 angobakaloriya encamê xwe wergirtin û li Hewlêrê hejmarek qutabiyên Rojavayî Kurdistanê ji zanîngehan derçûn. Berî du rojan her sê xuşkên hev li zanîngeha Duhokê li başûrê Kurdistanê ku di dema 4 salan de sal bi sal xwendina xwe de serkeftî bûn, pileyekê li ser asta beşên xwe bi dest xwe ve xistin. Her sê keçên bi navê Îstan Xelef di beşê endeziyariya sivîl û Helîma Xelef di beşê pizîşka dinana û Şoreş Xelef di beşê zanîngeha birêya înternetê astayekê bi dest xistin. Her sê navborî bi xwe xelkê gundê Rêmêla Şêx ya ser bi navçeya Girkêlekê ve ne ku li şema paytexta Sûriyê dixwendin lê piştî krîza Sûriyê bi mebesta berdewamkirina xwendinên xwe berê xwe dabûn Herêma Kurdistanê. Her li Rojavayî Kurdistanê jî du ji qutabiyên polê 12 angobakaloriya astayekê li ser parêzgeha Hesekê bi dest xwe ve xistin. Li gorî ji derên Xwecehî ji bajarê Qamişlo ku qutabiyê bi navê Hesen Abdilganî Tîşî ku ew ji navçeya Aşûrî astayekê di beşê zanistî de bi dest xist ku ji 240 239.2 anî. Herwiha qutabiyê bi navê Zana Abdilkerîm Hesen ku ew ji navçeya Erbawiyê ye asta di duan bi 238.2 bi dest xist. Herwiha li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê jî ji aliyê xwe ve hejmarek ji qutabiyên Rojavayî Kurdistanê bi astên bilind ji zanîngehê Hewlêrê bi hemû beşan derçûn û malbatên van qutabiyan bi vî karê wan serfiraz bûn û hêviya wan ku zarokê hemû Kurdan di xwendina xwe de bi ser kevin.